Belê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ere bay min dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir. Sultanê, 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 o Sultanê, Sultanê, Sultanê. Şarê Badînê şarekî wê duê da oy û şarê Badînê şarekî wê duê da oy û bejna Sultanê tak rihana di mêrgê da oy û min dî Sultanê bi tepa bi şeqama li çokê da li kabê da oy. Hêstira weke bê û baranê dibarînê ser bejnê da oy û divê bila mala bavê min ê mîra te bê konê pismamê min ê şewitî bê oy û bila agirekî pêt û gurî bikeve mala Hesên Begê da oy. Herê çawa wezê kirina bertîna koçerê Hesenan û Heyderan oy û wezê wê sîr danî me di kelhê da heta salekî dî koçer vegerin di deştê da oy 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 derabe wez wê sîra destê gewrê oy. Sultanê, Sultanê, Sultanê oy û şarê Badînê şarekî li wî banî oy û şarê Badînê şarekî li wî banî oy û min dî Sultanê sebeta çekal berxwedanî oy û girê dabû kirasekî torê torkitanî. Serda berdabû zibonekî Şamî oy û girê dabû qeza Qendelî eraneka zêra di pozê xwe de danî oy. Eraneka zêra di pozê xwe de danî oy. Û digot bila mala bavê min ê mîna te bê, konê pismamê min ê şewitî bê oy. Erê çawa wezê kirima bertîla koçerê Hesenan û Heyderan oy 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 Siltanê oy. Saet xweş e bi Xelîl. Wey deng li dinê bê û destê we sax bin. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM, temaşevan û şopînerê bernameya Milk û Saman. Xelekek nuh û ji bernameya me yê Milk û Saman, mêvanên giranbuha ji Dêrikê, ji devera Kevneşop, ji devera Hunera Resen hazir in di hundirê stûdya Bûyer FM de Ji bo we va strana diyarî we dikin. Em xêratina we jî dikin yê ku li me temaşe dikin, yê li me guhdar dikin ser pêla FM 103.5. Qamişlo û derdora wê bi şêweyekî zindî aniha ji hundirê stûdyoya Bûyer FM hûn li stranên bav û kala hûn ê guhdar bikin, hûn ê li me temaşe bikin, hûn ê bibîzin. Hunermendê me yî ku di hundirê stûdyoyê de jî ji koma Kevneşop ya Navenda Çand û Huner ya Diclê ya Dêrikê. Birêz Elî Hacî, bavê Adil, hûn bi xêrê hatin. Wê tişta wî gelek spas, gelek spas. Her wiha Mihemed bavê Lawîn jî hûn bi xêrê hatin. Sawî. Ser çava hûn hatin mamoste ji mamê min î delalî Hazim Derwêş bavê Xelîl jî ser çava hûn hatin. Sax bê, ser û çav neyêşê. Wîn yek bi yek jî ji wir hetanî vir bi xêr û xweşî hatin. Ser çavê min hatin. Savî em jî bi navê Koma Kevneşopî Çand û Hunera Dêrikê Navenda Dicle em we spas dikin ku hûn vexwendin stûdya bûyer bi xelekekî xweş, dengbêjekî resen, herêma Dêrikê û navçeyê wê girêdayî herêma Bota, cihê Dengbêjiya Riser, çanda Riser, çanda kevnar, em jî li ser navê komê hemî xebatkarê stûdya Bûyer silav dikin û xebatê wan rêz digirin. Gelek spas. Îca ji temaşevanên xwe re em dibêjin hêdî hêdî li me guhdar bikin, xelekê jî bi par ve bikin. Ji bo kesên derdora we jî û dost û hevalên we jî ji vê şevêrka xweş Ji vê hunera resen û va stranên kêm peyda bêpar nemînin, wê xelekê xweş bi. Înşallah em jî mêvanin sivik bin di şevbêrka we de. Wek me bi xêratina mêvanê xwe jî kir, ji xwe mamê min Elî Hacî bavê Adil wê bêhtir ji me re şîrove bike kar û xebatê wan ji dema dest pê kirin hetanî roja îro ya vê komê jî û hem jî karê wayî ku Taqa kesane jî çawa dest pê kirin. Guhdarên delal ji xwe yên li me şopînin ser weşana zindî bûyer erebî jî kêfxweş in. Em zêde em ji niha de dibêjin em zêde naaxivin pirê wê wê stran bin. Li benda me bin stranên xweş îro me ji we re hilanîne. Em dîsa jî bi xêrhatina we dikin ser çava û niha tên. Babê Adil Hinekî ji me re bi kurtayî em dixwazin ser vê komê hûn biaxivin. Piştre me stranekê din ka bê kî ji we diyarî me dike. Temam. Koma kevneşopî 2000 hat avakirin. Zaten beriya wê jî hebî. Babê Lewîn destpêkê jî da xuyakirin. Lê wek fermî wek hat avakirin bi rengekî taybet hem govend û hem dengbêjî 2000 hat avakirin. Jimara me jî 14 kes bîn. Em bi heft hefta bîn, heft jin, heft mêr. Ev komanê jî zaten em di herêmekî herêmekî cihê degmêjiya resen de girêdayî herêma Bota. Em ji hevdu ne cida bîn, hinekî dijminê me sînor deyna. Yanî Dêrik û Bota û Koçerat hemî bi heve girêdayî ye. Girêdayî herêma Bota ye. Gelek corê dengbêjiyê hene. Dengbêjiya resen corek jê Li ser şahiya tê gotin. Yanî di wextê bîka de û zavatkê de û di wextê şahiya de û wextê meselan xors eskeriyê diserihîn, di wextê cejna de. Bûye cora dî di wextê reşiya de, di nexweşiya de, wextê tazî çê dibîn, wextê xort diçûn ser dilovaniya xwe kesên welê biha. Cora sisê Tu zanî civaka me ya kurdewarî de evîndarî hinekî hebî xort û keçika Li çolê di çaxê keçik çûn kerenga, çûn gelaşî, xor jî hem hinek xwendevan bîn, hinek berpêş bîn, berxvan bîn, lewif tev didin ber hevdu. Ev ji wan re dibêjin cora evîndarî. Corek dî cora teremîmî dînî ed wextekî feqeh bîn li cem melayên gunda ew jî strana wê heba wê xeylin ho wê jî bi cemê lê vegerin feqe çûne feqetiyê ev ji wan re digotin cora teranîmê dînî. Belê rast e. Stran heyranok hene, peyzok hene, lavjok hene. Pir in yanî corê wê pir in. Em jî girêdayî wê çanda reser in. Ev çanda reser jî yanî me gundê me de hebîn, di herêma me de hebîn, em wa fêr bîn. Em wa fêrî dengbêjî bîn û em hinekî ev çanda nê şopand. Vêca serdemê me ev kom ava kir ji bo em lêkolîn bikin li ser tiştê wenda bî. Em peyda bikin bidin dest nifşê pêşerojê û hem nivîskar û rewşenbîrê me binivîsin bixin pirtûk danin dibistana de ji bo nifşê pêşerojê û şagirtê me wa wê çandê bixwînin û fêrê çanda xwe bin ji bo çanda xwe za bişopînin heya em karin bersiva gelê xwe bidin. Her hebên karekî pîroz e û serkeftinê ji koma we jî dixwazin. Em tiştekî dijî ji we bibîzin Babê Adil, Bavê Xelîl an Babê Lawîn Kawê kî ji we re tiştekî ji me re bêjî ji guhdara re. Çi dirê zêde heye hazir? Belê. Herê navê Edullayê navê navê Forsora minê navê Wela ew roj dibû roja xêrê û min ê lingê xwe kirî rikebî bozê Ez ê digeriyam li dinê. Li keyfê li sohbetê ticariyê. Walla ez ê diçûm ser bîra êlê min dî Edûlê pezê bavê xwe av dide bi hêlê min la bi dêwlê ew saqê spî berdane ciwa avê way. Walla bejna Edûlê ziravî dirêja mîna bû darê rimê Tiliyê Edûlê zerê zeytonî ne mîna bûn mûmê şimê Devû lêvê Edûlê tenike mîna bû pelî ciqarê way. Erê min ê digo Edûlê tê bidê bi xatirê Xwedê ez ê ne tênim te bidim tasekî avê. Walla min ê dêno vala xwe dabû sê deqê semawî li singa edê. Walla xeta ewlî navê xwe karê dînê îslamê. Xeta didoyê sûretê Siwarekî tajî tole wî li pê wî. Willa xeta sisê navê Şerîf Begê. Erê mînê mewaliya min re binî Xwedê wî. Navê porsora min ê navê way. Feqatiye lê bejnê bejnê lê bejn û bal Feqeçûne lê feqatiye lê çavo û birê lê reş qelem. Feqeçûne lê feqatiye lê bejnê bejnê lê bejn û bal Feqeçûne lê feqatiye Nekir lê qewêtî lê bejnê bejnê lê bejn û bal Mêlê nekir lê qewêtî lê çav û birhe lê reş qelem. Mêlê nekir lê qewêtî lê bejnê bejnê lê bejn û bal. Melê nekilê qewê tiyêlê çavû birêlê reş. Qelej mêra bîne lê reş boşiyê lê bejnê bejnê lê bejn û bal. Ji mêra bîne lê reş boşiyê lê çavû birhe lê reş. Qelej mêra bîne lê reş boşiyê lê bejnê bejnê lê bejn û bal. Ji mêra bîne lê reş boşiyê lê çavû birê lê reş. Qelem çê hicrê kale nûçe kirî lê bejnê bejne lê bejn û bal û çê hicrê kale nûçe kirî lê çavo birhe lê reş. Qelem çê hicrê kale nûçe kirî lê bejnê bejne lê bejn û bal. Çê hicrê kale nûçe kirî lê çavo birhe lê reş. Qelem bêrek feqalê lê wêrî lê bejnê bejne lê bejn û bal û bêrek feqalê lê wêrî lê çavo birhe lê reş. Qelem bêrek feqalê lê wêrî lê bejnê bejne lê bejn û bal. Bêrek feqalê lê wêrî lê çavo birhe lê reş. Feqa min lê devrû xwêrî lê bejnê bejne lê bejno bal û feqa min lê devrû xwêrî lê çavo birhe lê reşqelem. Feqê min lê devrû xwêrî lê bejnê bejne lê bejno bal. Feqê min lê devrû xwêrî lê çavo birhe lê reşqelem. Çêhê Jinêka li ji hicra wê da lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Û çêhê jinêka li ji hicra wê da lê çavo û birhe lê reş qelem. Çêhê jinêka li ji hicra wê de lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Çêhê jinêka li ji hicra wê de lê çavo birhe lê reş qelem. Bêrek feqe lê ketine û tê de lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Û bêrek feqe lê ketine tê de lê çavo û birhe lê reş qelem. Bêrek feqe lê ketine tê de lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Bêrek feqe lê ketine tê de lê çav û birê lê reş qelem. Feqe min lê ji hemiya zêde lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Û feqe min lê ji hemiya zêde lê çav û birê lê reş qelem. Feqe min lê ji hemiya zêde lê bejnê, bejne lê bejn û bal. Feqe min lê ji hemiya zêde lê çav û birê lê reş qelem. Allah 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 dengê we her hebê û hestê we her sax bin. Pir xweş bû. Bi rastî me nedixwest bi dawî bibe. Temaşevan û guhdarên delal hûn li bernameya Milk û Saman guhdar dikin hûn temaşe dikin. Li ser pêla 103.5 Bûyer FM hem jî weşana zindî Bûyer Erebî xelkên li dervî welat jî li me guhdar dikin, li me temaşe dikin. Em hêvî ku em mêvanên sivik bin di vê şevêrka we yî xweş de. Bernama me jî ji xwe mêvanên xelekê jî hunermend dengbêj Elî Hacî Bavê Adil, Her wiha Mamê Mihemed bavê Lawîn û Mamê Hazim Derwîş bavê Xelîl li hundirê stûdyoyê de hazir in. Ev ev şêwazê han yanî em bêjin hucreyê feqa bûn ev çawa bû? Ev destpêkê jî me got ev bên tiramîmî dîniyan yê olî. Ev feqeh bên feqe Li cem mela bîn, melayê gund. Belê. Gundê boş zaten ne gundê Belê. piçûk. Erê. Vêca her feqekî çû xwarina xwe ji malekî tanî. Aha. Her feqekî xwarina wî ji malekî wî hemiya tanîn mizgeftê dixwarin dersê xwe dixwendin hecrikê wiha bîn cihê perwerdê. Rast e. Wek stûdyo welê Erê. her kes kê ket hecrika xwe de. Vêca keçikek ne me got enê dorê evîndarî hene. Erê rast e. Keçikek kevê dil feqekî. Ha ha. Vêca ev rengek evîndarî daviye ser feqê xwe. Allah. Ew feqê dilê wê ser heyî. Aha. Yanî ev bi zimanê ya ya ku yanî huskiriya feqê yî. Ev feqê ye. Belê pir xweş bû. Destê we sax bin, pir xweş bû. Em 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 ji we memnûn in. Hunermendên mêvan ji Koma Kevneşopi ya Çand û Huner ya Navenda Çand û Huner ya Diclê ya Dêrikê di hundirê stûdyoyê de hazir in. Bi rastî me hewl da ku yanî hevalên jin jî hazir bin ji ber sedema yanî çûn û hatinê hinekî zehmet e jî di rojên bê de îşallah wê xelekên xweş hebin yanî dengbêjên jin jî hebin, dengbêjên zilam jî hebin û xelekên xweştir jî wê hebin îşallah. Em ê soz bidin guhdar û temaşevanên xwe. Û şopînerê vê programê got em xelekê kul û taybet xweş em ji war pêşkêş bikin. Em tiştekî bên berê xwe bidin cem Mamê Mihemed Babê Lawîn. Em tiştekî ji we jî bibîzin piştre ji bo îca ji me re şîrove bikin. Bi rastî em meraq dikin devera we her çîrokek her stranek çîroka wê heye. Îca em dixwazin wilo temaşevan jî Riya membera me, riya êzgeha bûyerê fêm de van stranan nas bikin, çîrokê wan, hunera xwe yî deverê. Hetanî çi astê zengîn e. Îca em tiştekî ji we bibîzin stranekî û piştre mamê Babê Adil ji me re şîrove bikî yan ka hûn çi hazir kirî di rêzê de em ji we bibîzin. Dixwazî ser govendê herî. Mamosta pêtir ez ser govenda disekinim. Govendê berê û yê nû ev pêtir ser we disekinim. Destê min de dor 40 heta 50 govende heye. Govendê me yê resenî 13 14 govendê me hene. Yê resenî babo bapîrê kevin. Reqsê giranî ne. Teqrîben 70 de Ez vî karî şopînim. 77 de. 77 de ez vî karî şopînim. Li daweta de minasebata çi dawetên li herêma me çêdibî ez xwestî nexwestî ez çûm. Belê. Çûm daweta wija zilamê me yê kevne extiyar hebî tişt nebîn govend digirtin me em ji wan fêr bîn. Ez 77 de bi zirşa me îştîrak kir. Misir Şam ser mistewayê Sûrî me ferqek vê dê çêkir, komek çêkir 24 kesa bi diholo zerna. Belê. Bi dawetê me yê berî jî hemî bi diholo zerna bî. Ji mentiqa Dêrikê hûn çûn wir, we hêjdar bûn. Ne, mişekel bî. Mişekel. Em dûr di sê kesa ji Dêrikê bîn, vê paşê her di kesê dî jî feqiya nekarîbin, pirsgirêkê wayê ew dî derketin, teqrîben ez tenê çûm û yê dî Ji dora Qamiş û dora Dêrikê û wa da bîn. Ji Cizîrê we bin. Ew Cizîrê, ew Cizîrê. Ser ew jî firqe folklorî re Kurdiya Muhafız Hesekê. Her muhafazekî, her beldekî komek jî hatibî. Û cil û bergê we çawa bûn wî demê? Cil û bergê me, cil û bergê botanî bîn. Ew şerwal û êlek û ew dê şixulê xelkê ji hemê botanî bîn. Şixulê berê yê Pêşmergetî welê welê bîn ew vê rengî me li xwe kir û em çûn. 77 de em çûn Bizirşa me îştîrak kir teqrîben ser muhafaza ser Sûrî Hemiyê dereceya kêm stand. Govendê Kurdî. Govendê Kurdî û stranê Kurdî jî hingî stranê Kurdî jî Ciwan Haco me re bî, Selaho me re bî gelek me re bîn. Hingî ser stranê Kurdî derece hingî ev strana Pismam û hebî. Belê. Ew strana Pismam hingî ciwan li wê dê got, Lolo Pismam û strê çî were xwe û stran hingî welê got. Û ev ê dî jî me govend girt ser mistewa Sûrî me derceyekê stand. Ser mistewa dewelî teqrîben derece doyem stand. Ha. Û li kwê de beşdar bûn? Kuja bajar yenî? Û li ku ser mistewa Bisir Şamê. Bisir Şam. Belê. Bisir Şamê de me îştîrak kir. Ji wê de heta hingî ve em yanê şîrove bikim û ew dê bikim. Dirêj e. Dirêj e. Dirêj e. Lê Em ê hêdî hêdî bi kurtasî em ê hêdî hêdî ya ji xwe. Bi rastî tiştekî balkêş bû yanî Ciwan Haco, Selah Osê, Selah Resûl û li Busra Şam beşdar bûm cil û bergê Kurdî, dahol û zirne. Tiştekî balkêş di wan salên berê di berî 45 zêde 45 sala bêhtir. Govendê me hingî jî bera pêtir govendê mentiqî hemî dawetê mentiqî munaseb mentiqî ev cihaz me cihaz nebî hingî welê zêde re û me di welê zêde hingî evdê ela nehebî carê dem pişê xwe derket daweta wekî hemî dol û zirne. Dola zerre, govenda dola zerre tiştekî xêr çi ye. Û govendê me jî nû'ê wê hebe. Nafencî wextê lê dida kes nediket nava govendê. Em ê babê lawîn em ê ser wê biaxivin. Em tiştekî bibîzin stranekî piştre em ê bên eyn ser vê nuqteya rengê rengê govenda. Em wê bihêlin. Ka bê çi ji me re hazir kiriye em guhdar bikin. Babê Adil ez. Me rengekê corekî dengbêjî heye dibêjin wa giranî. Giranî. Em di eşîrtiyê de em dibêjin bîlîte. Bîlîte. Giran têne gotin. Belê. Ev bîlîte hinê jî pir kevn e. Aha. Ev piştî parçebûna Kurdistanê bî du parçe. Demekî de dî mîrek mîr hatin avakirin Bakurê Kurdistanê. Belê. Vêca demekî dirêj ser re derbas bî, paytexta wa ya Mîreka li Amedê bî. Belê. Pişt re leyştokê dijmin xwestin hinekî Kurda berabêtî bikin. Wê keda wa, xebata wa di himberî çaxê û alîkariya bi Osmaniya re kirîn himberî Safawiya. Rabî paytexta Mîreka avêtin Stenbolê. Avêtin Stenbolê û şîretkarê wa û qomîtanê wa hingî gamê xwe hazir bikin. Û em ê êrîşî Bota bikin û em ê êrîşî Heleya Kerkûkê em ê biçin. Dibêje dawiya wê mîr bersiva wa didê. Ew jî dibêje yanî fêris û pêlewanê me hene wê bikevin di rêya hewa de û em ê hewa tune bikin û em ê hewa ji kok rakin. Ev bîlîte ya wê wextî ye. Em lê guhdar bikin. Bevre ya. Ji Stenbolê hat xeyebere Ji Neyezamê hat xeyebere. Ji Stenbolê hat xeyebere. Ji neyazamê hat xeber. Ew hem kaya xezoy û hem deyefter e. Hem kaya xezoy û hem deyefter e. Hem kaya xezo û hem deyefter e. Û hem kaya xezo û hem deyefter e. Mîr xayayî neye demçiyên ser e. Mîr xayayî neye demçiyên ser e. Û mîr xayayî newe demçiyên ser e. Û mîr xayayî newe demçiyên ser e. Ew ji Stenbolê Hat feyermane ji neyezamî Hat feyermane ji Stenbolê Hat fewermane û ji neyezamî Hat fewermane. Gwêrmeye gwêrmaya van toyopane û hêrmeye hêrmaya van toyopane. Gwêrmeye gwêrmaya van topane. Hêrmeye hêrmaya van topane. Meseye fereye ser buyutane. Meseye fereye ser buyutane. Meseye fereye Ser botane û meseye ferewe ser botane. Ji Stenbolê heyaya sûkê ji vê neyezamê Hetaya sûkê ji Stenbolê heta sûkê ji vê neyezamê ji vê bêyê lûkê. Ji vê taya bûrê ji vê bêyê lûkê. Ji vê taya bûrêyê, ji vê bêyê lûkê. Ji vê taya bûrêyê, ji vê bêyê lûkê. Ji vê taya bûrêyê, ji vê bêyê lûkê. Û meseye fereye. Serkeyer kûkê meseye fereye Serkeyer kûkê meseye fereye Serkeyer kûkê û meseye fereye Serkeyer kûkê. Ji Stenbolê. Pêde ye pêde ji vê neye zamî pêde ye pêde. Ji Stenbolê pêde we pêde ji vê neye zamî pêde ye pêde. Ew hezayar xortê dixeyem lê de hezayar xortê ketine rê de hezayar xortê dixeyem lê de û hezayar xortê ketine rê de. Mîr wê rabî kok wê lê de Mîr wê rabî kok wê lê de Mîr wê rabî kok wê lê de û mîr wê rabî kok wê lê de. Yanî mîr ew bê bersiv nehêle. Ha ha. Mîr yanî dewleta Osmanî pîlana li ser wa girê dayî bê bersiv nehêlan. Yanî got çaxê hûn êrîşê Botanê bikin, êrîşê Kerkûkê bikin, hûn bêjin mîr xayîn e, hezara xort û fêris û pêlewanê me hene tiya de wê rê li hewa bigirin bersiva hev bidin. Allah Allah bi rastî ne me got berî ku dest pê jî bikin min got her stranek li herema we çîroka wê heye. Belê dengbêjî ji xwe zaten naxwazim wisa bikevin di veqetandina wê de her her bûyerekî ya û her hedesekî çêbî her serhatîkî her serborîkî dengbêjî hatiye ser gotin. Taybet ji xwe em Bejna xwe li ber keda bapîr û dapîrê xwe tewînê din. Helbet, Ev helbet. dengbêjiya he. Belê. Ji çanda xoza, ji hezarê sala di mejiyê xwe de ve hûnandin heta gihandin qînaxa îro, qînaxa pînûs û xama. Destpêkê dayikê, yanî ked, pitir kediya dayikê. Helbet, helbet, helbet. Ji ber dayik dilşewat e, destpêkê dayikê gotiye. Rast e. Helbet dest xweş be. Îca we gotinek got ez ê vê jê pirsa xwe jê bikişînim ji xwe. Babê Adil yanî ev niha vay Babê Lawîn jî Babê Xelî jî deng dibihîzin. We ev stran ji kê girtin? Yanî hûn dikarin niha hûn ji me re bêjin meselen kesên ku we ew ji wan ezber kirin ev strana na kî bûn? Tiştî em gihayn we, tiştî em zarok em we re fêrî çandî û dengbêjî bîn. Hacî Hesenê Misto bapîrê Ebû Lawîn e. Ah, Xwedê hezar. Xezala Mehmûd xweha wî ye. Oo, malbat. Malbat e. Hem mirovê me ne Erê. û hem keda wa heye û hem bapîrê wî hekîm jî bî. Hekîmê cebarî jî dikir û hem diktoriya di wextê tedî eşîra de şer û çêbî, Rast e. serşikandin çêbî, dermanê wî jî hebî. Yanî hem hekîm bî, hem dengbêj bî, hem şîretkar bî. Allah. Bi rastî em li bîr tîn Xwedê Teala efû bike. Erê wallah. Xezala Mehmûdî jinekî Yanî yanî tu bêjî melheme bî, destan bî, hema tu bêjî çi aliyê çîroka û dengbêjiyê de Xwedê wê jî efû bike. Hemedê Torî hebî li Kasanê li gundê me, bavê Segvan hem ew jî dengbêj bî hem bilûrvan bî. Yanî wan va kesa yên gundê me de, derdora me de, herêma me koçera, cîranê bavê Xelîl, Mela Xelîl hebî, Seîdê Mela Xelîl hebî, Ez dibêjim me te li Qerebafon hebîn, Radon hebîn me guhdarî dikir. Em hinekî jê fêr bîn, hin bi hin heta em dema fêr bîn ji me re bî mereq em pê ve hatin girêdan. Me lêkolîn lê kir, me lê pirsî heta em jê fêr bîn, me got em ê hinekî vê çandanê biparêzin, lêkolîn ser bikin. Win her hebin wela destê we sax be û kedekî pir baş dikin. Karekî balkêş e û Xwedê emrê we dirêj bike û dengê we jî her hebe, her zindî be înşalahî. Sax be gelek spas. Bi rastî yanî westa em we diwestînin hem jî hûn ji dûr ve hatine me we westandî lê em sirana jî ji we dixwazin em we diwestînin lê em ji we têr nabin. Em dixwazin dîsa jî em dibêjin em bêhtir derfetê bidin strana bêhtir em bidin strana mewala tiştê ku daxwaziya guhdara û temaşevanan jî. Ez tênim bîra we ku bernameya Milk û Saman bernameyeke heftane ye dengbêjên Devera me ji ku bi, li kîjan gundekî bi, gundewarekî bi em. Agahiya me digihêjî, em wan tînin di hundirê vê stûdyoyê de hunerekê paqij, hunerek a bav û kalan em tînin ser vê maseyê. Dengbêjê me destê xwe din ber guhê xwe û li vê êzgeha Bûyerê FM stûdya Bûyerê FM hem jî ji bo guhdar û temaşevanan jî vê stranên xweş pêşkêşî we dikin. Pêvî min got bi dilê we be. Niha bavê Xelîl ez bawer im xwe hazir kiriye tiştekî ji we re bibêjî. Ka bê wê çi diyarî we bike ez bawer im sedsedî wê bi dilê we be. Kerem bikin. Heya jaro Wey lacik li got derde te wez mirê Lê belê çavê reş û belekê lê sibhanî nagirê. Erê heçî dostikê vê heyamîne bi devê xwe dilên dilê xwe kafirên. Heçî ê dostika ji mirov re werê rayê ji mal û imlakê bav û birakê mirov şirîntirên. Jar û De bila heyranê. Sax bê Lê belê dostiga wî jî vê re. Heyran caro. Çûme hewanê wan namazê. Wele seraba Qubîstanên bi reh keve rezê. Erê delala li ber dilê min ê min got diyê daha bînî ser zenga daha ez im jaro. De bila heyranê sax bê Lê belê dostiga wî jî vê re. Heyra jaro. Çiyakê cudî bi silsila. Lê belê deştiga Silopiya miqabile. Erê eşq û evîniya xelkê alemê ji serê lêva bê. Ya min û delala dilê min ji nîvê dile jaro. De bila heyranêm sax bê. Lê belê dostiga wî jî vê re. Heyran jaro. Bestî secara bi min bestî. Erê ezîze li ber dile min o min e bihîstî te yek xwestî. Lê belê heke dostiga te ji me evdala Xwedê spehî te bê secarê dî pîroz û bimbarek li wî canê li wî cesedî. Lê belê heke dostiga te ne ji evdala Xwedê spehî te bê îşila bi izna Xwedê pêxembera tu kor bî bi her du çava bikevî ber vî destî jaro. De bila heyranêm sax bê. Lê belê dostiga wî jî vê re. Deng her hebê bavê Xelîl saet xweş deng li dinê bê. Heyran em ê şîrove bikin. Belê kerem kin bavê. Belkî gelek hunermend heyran dibêjin. Rast e. Heyran kî ye? Aha. Ji çi eşîrê ye? Aha. Ji kî herêmê ye? Çend heyran hene, li kî herêmê ne? Sê heyran hene. Heyranê Risen ji Botanê ye. Heyranê dî dibêjin heyranê Bacolî, heyranê Gerokî. Deşta Silopî, Hecî Beyra heta Zaxo ye. Heyranê nêv herêma Sora jî heye Silêmaniyê. Li wê dê jî heyran heye dibêjin. Bi cev heyranê me herêma Bota kî ye? Heyran ji eşîra Batiya ye. Ji gundê Mendîkera, Mendîkera girêdayî Dêrgulê ye. Dêrgulê paytexta Şili de girêdayî Şirnex e. Dosta wî carna stranê de tê navê wî Momê. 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 Erê. Û carna tê Gozelxan. Her du Her du ka dibêje dibêje şifre ye. Navê wê malbatî Fatim e. Ji gundê ji Geverê ye, Geveroşkêr e. Ew jî nîzîkî wê çiyayê Bota, Bota de. Dibêje ji bo wî nas nekin ev qêsiya filan kes e û belke têxin şifre. Carna dibakê Momê, carna dibakê meselen Gozelxanê wek şifre. Ev heyranê hinî jî Malbata wî Batû ye û li wê dê dil hav bidine hevdu û ew ê vê qîçkevtê ser hevdu ji wê dê dest pê kire heyran. Vê ci her herêmekî, her gundekî, her dengbêjekî gorî xwe gotiye. Hinek jî belkî îçtîhatê de kirine, mubalaxe ketê de. Lê ya risen ji wê de heyran mendekeriye û momê Gever û şkêrî. Aha. Çi çi agahîn girîng, çi agahîn ku kes bi rastî min meraq dikir ku ez rojekî çîroka heyran zanibim. Rastî dibêje wey Gozel Xanê te kira sorê çawa dibêjim ez bawer bikim. Kiras ketanê û qeza Romê. Û hem jî momê momê kira sorê tiştekî wisa dibêje dibê çawa? Gelek in. Yanî belkî 50 Werzeromê tiştekî wisa. metir ji lawik diçin. Yanî ne yek tune ye, ne deh in, ne 20 in. Belkî 50 jî diçin. Ez bijê mûmê mûmê te kevoka li serê komê. Komê. E. Ji gelek Li her ciyekî erê. jê diçin. Perçeyên dî jî ez bawer im dirêj e. Dibêje ez ê nizanim simbêlê heyranê min sortir in. Yanî dû dirêj ye. Rast e. Gelek jê diçin. Rast e. Deng li dinê bê Bavê Xelîl. Em bên vegerin cem Bavê Lawîn. Me wî qut kir ji xwe di behsa yanî rengê govendan bêhtir li ser meseleya govend û dîlanan ew disekine. Ji me re şîrove bike yanî çi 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 şêwazê wan hebû, çi rengê wan hebûn? Belê berê min gote govend bêhtir bi dihol û zirnê dihate gotin. Wextê govend nafincî heye. Nafincî ev strana xelef im ew bere dihate gotin. Govend digera sê însanan serê govendê dileyîst. Belê. Weketî govend hemî yek gavî dimeşî. Ew beşek halê xwe bî govendek gulê ew dît kir ew bekeke nû qalib kevê nêva govendê de govendê bi xer bitîn û her ew dîkî ew nebît. Hekî ew jî dewata yek gavî hebî wextê zava radikirin govendê an vîk radikirin govendê yek gaviya rehet hebî ji bo zava û vîkê û ew dî nerm bî ew radikirin Kes pêşî îsa nedireqisî. Yê pêşî bireqisî malbata wî xwe bîn, malbata zavê xwe wî bî, ciya wî bî, birayê wî bî bes. Weketî ew alem hemî her rojê zavê û ew dî ew nebî. Yanî her dixwest te dixwest tu wê govendê de bireqisî. Govend û vî rengê bî. Di gavî hebî, sêgavî hebî, vî rengê bî. Di gaviya mil jî hebî. Sêgaviya mil jî hebî çûn hatine wextin wa visana me gotî feqir çi feqetî dibî dibîn di cih bero hevdu çûn û Beramberî hev çûn e. Dihatin ew ew miqam ev feqetî cotyarî bî ew miqam yanî dihatin gotin vî rengî jî dawet hebîn. Mesela vê paşiyê dawet didî jî derketin ew pêtir ji wan re pê dilîst Bablekan bî Hûrzê bî, dijme te darhejîrokê bî, ev tiştî welê taliya dawatê jî ev jî. Wextê extiyar teebî dixwestî ciwana ciwana diholo zanî gelê da diguherin û serbest dibêjin. Yek mesela min û te zano govendê bileyîzin. An ew dî ew bi xeyr niza govendê mîsalan. Divê nêv nekevine qeba me de. Yê xwe bi emînê govenda xwe bi elên dawata jî ala tol dawiyê digirt. Heta fîrê dawata bê ji bo dawat xirane bê, dawata wî bê. Yanî tu her dixwest di wê dawatê bigirî. 13 dawatê resen hene. Yê govendê resenê berê hene giranî ne. Ew pêtir zilamê îxtiyar. Leyîstin û govend kirin û ewdî dikirin. Him dev jî dihate gotin. Him dihola zanin jî hin go hin miqam hebîn. Berê wextê rehmetiyê bapîrê min û a bavê min wa digotin dihola zane deredistin miqam. Û dera bapîrê min û bavê min tê de hazir jî ba. Go xwestin govendê wextê mitirba lê jî dida wextê dixerbitîn go hay xeber dike te tu filan filan miqamê de tu xerbit. Yanî vî rengî jî welê tê de şareza bin yanî. Dawetê berê gelek xweş bîn. Govendê gelek berê xweş bîn. Xwestî nexwestî berê kes ne ne zêde xwestin nebî wela kert û filan û pêvan. Mesela co dihatin ji paleyê dihatin digula dawetek li Kastanî mîsal here an filan derê he hemî êvara li dawetê dewarê xwe sabê çûn wê de direqisîn heta derekî şevê lê dihatin malê. Ew keyf hebî, ew eşq hebî, ew girêdan bi hev re gelkî hebî. Belê rast e. Vî rengî gelkî hebî. Û min ê dibê min ez nota de tevlî komê bî. Berê ew hêwa cem heye, ew ewdî cem hebî. Nota tevlî komê bî û koma kevneşopî him koma ciwan e. Gel ciwan bî tevlî koma ciwan Rast e, bî. belê rast e. Vê paşî koma kevneşopî me ava kir va be min va be Adil û Hê jî tu ciwanî babê. Ne wala ez no Hê jî tu ciwanî ha. No camerên hene heval bêjne min extiyar navê min kirine extiyar. Ê bes no jê baş e Hûn her hebin wala hûn her hebin destê we sax be karê we pîroz be. Şengî ve heta no ev teqrîben seh sala ez komê de berdewam dikim. Belê. Ser ser govendê sekin yanî yan Ser govendê sekin û pêtir ser govendê jî û ser koma kevneşopî jî sekinim. Belê. Him wa didim hev û lêkolîn dikim û ewdî dikim û berhev dikim yanî ser hev de û komê ciwanayî ser govenda dirma berê çarbeşê me yê govenda komê de hebîn yê zarûka hebîn yê navîn hebîn û yê mezina hebîn koma me kevneşopî extiyarê jî hebîn. Belê. Em ser va beşe disekin. Hûn her hebin karê we pîroz e, keda we jî pîroz e, destê we jî sax bik. Em yên li me temaşe dikin jî silavê me ji we tev da re hene. Em bi hêvî ku ev xeleka han jî bi dilê we be. Xelekek taybet bi rastî li ber dilê min gelekî gelekî şêrîn e. Mêvanin delal, mêvanin ezîz ji cihê Bêhna bêhna hunera resen îro di hundirê stûdyoyê de hazir in ji bo we û guhdar, temaşevan yên li vir tev dî li derdora Qamişlo ser pêla FM û li me guhdar dikin jî hem jî li dervî welat jî ji va vê xeleka xweş bêpar nemînin bi bar ve bikin ji bo dost û hevalên we jî bibînin. Em ê dîsa ji berê xwe bidin cem Babê Xelîl ka bê wê çi ji me re bêje çi diyarî we bike em ê kerem bikin. Ez ê ji we re strana lawik bêjim. Lawik ewî keçikê hij hevdû dikir û avêtine ser hevdû pê de here. Olo xabûro velyano serê xedan û medaoy û ez ê ketime li ser bextê we Xwedê da hûn ê rabê canîka delalê dilê min bixemilênê ji gulî ku gulî benda nawila sêberî sîle benda oy. Nawila sêberî sîle benda oy û hûn ê canîka delalê dilê min bigerênê cem textora cem tabîba cem nalkera cem nalbenda oy. Û bila binêre ka emrê canî ka delalê dilê min çend e oy. Bila nalalê din ji xirxalê linga oy. Û ji bo xatirê min keçikê bila hûr bizmara bavê jine ji bazinê zenda oy. Bêje lo delal Ezîzê dilê min o ez ê çûme zêbara mala xwe yî şewitî di çiyê de oy û ez ê hatibûm pêşa bûra aqot ber avê de heft xwezika min wê gavê bi wê saetê Derê berê delalê dilem ketiye pê de oy. Ez ê hatibû qereçoxê xwe payêr û sewê dika mala xwe yî şewitî jê wê day. Û min ê xwe berdabû çemê çemasiyê sêmalê me şerabiya danîne tê de oy. Lê di malê mala Evla Nemir dostê mala bavê min bûn. Ez ê çûbûm bi eşq û bi evînî min ê digot wez ê ketime li ser bextê we Xwedê de oy. Hûn ê rêkine pey deqêqî. Bila bi sê diwêla bi sê tarîqa navê Ezê dilê min deqê neqeba sing û ber û bedenê min keçikê day. Lê wextê berê delalê dilê bikeve welatê xerîbiyê oy û deqena çavê min ê bi cotê memkê min bikeve lê tim û tim dilê min evdala xwe dê bimîne di xemê de delal û delal ha delal derabe serê dostê bi qurban oy. Bêje lo delal Ezê dilê min o dîsanê dilê min evdala Xwedê ji dinyayê tas bû û berê delalê dilê min kete bajarê Mûsilê canîka delalê dilê min ê ji nav canîka xwas bû. Ez ê rabûm xirxalê lingê xwe guharê guhê xwe min dixwir cezîna delalê dilê xwe da danîbû. Weyla li mala bavê min bê weze nizane ne li şorê sewêdîkê ne li ava ava tehlê ne li barê sêquba ez ê nizanim kî kelekê kî niqamê Kî gemiyê derbas bûy. Bêje lo delar Ezê dilê min o dîsanê dilê min evdala Xwedê dêran û dêran û mîadê delalê dilê min timam û bi hêceta qirşikan û qurmikan û sergîna ezê Hêdî hêdî dilicimîm serê diyê re oy. Ez ê dilicimîm serê diyê re oy. Û min dî lawikê delalê dilê min ê tê o di cehdê re oy. Û siwarê kumêdekî kavreşî enîstê re ew siwarê melûlî tê wela li mala bavê min bê. Çiqa ez ê dikevime ber melûliya Swêre oy. Na wila ez ê nakevime ber melûliya Swêre oy. Û Xwedê xirab bike mala nal bi ev bizmar li xwînê dabû. Canîka delalê dilê min li kumê. Ez ê nizanim ne ji nêle ne ji Swêre delal. Û delal ha delal de rabe serê dostê bi qurban oy. Li her hediye bi Xelîl. Erê wallah deng li dinê bê bavê Xelîl. Ev dengbêjî hanê me ji heştiyê barkê em hatin Dêrikê. Vêca em hinekî car dî em ê hinek dengbêjî dî çûn ser dilovaniyê xwe em behsa we jî bikin. Kerem kin. Mala Elanê jî camêra xwe yê sazan e û dengbêj in. Hacî Reşîdê Elanî Ev peyzok û heyranok û lavêj bi rastî dibe honan, dibe honandineke resen, botaniya resen. Belê rast e. Me ew jî dît, em ji wî jî fêr bîn. Brahîmê vana qesirê hebû li vana qesirê. Rast e. Ewî jî ev straneke min re digotin. Ez bawer im tev diçûne Xwedê efû bike. Xwedê efû bike. Li gundê Tildarê em wa jî silav dikin karmend bîn. Ev stranê paleyî û daweta wa Pir digotin, Bize di wî demî de yê pale ey ser pale, gava ne dengbêj ba, ne dikarî bê ser pale. Ev mala Henîfê, mala Hemûd gotin wa ew pale bîn camê re û dengbêj bîn. Xortê wa jî Lorî Tildarî û rehmetî Mihemed Elî hem helbestvan in û hem nivîskar in. Em wa jî silav dikin, xwedî kedekî resen in. Yanî Me behsa dengbêjiyê xwe kirin, yanî tiştê ne hazir jî û nehatîn bîra me jî niho em hemiya silav dikin û keda we rêz digirin. Walla saet xweş her bijî her bijî walla destê te sax bê. Bavê Xelîl tê tiştekî bêjî got axaftinek te hebe kerem bike bê. Walla ez stranekê Ah tamam kerem bikin. Hoy hoy memo mem Ebasî Ebasî Jaro bilo memo mem Ebasî Ebasî. Hoy memo mem Ebasî Ebasî Jaro memo mem Ebasî Ebasî. Hoy memo quetekî li ser kirasî Jaro bilo memo quetekî li ser kirasî. Hoy memo quetekî li ser kirasî Jaro memo quetekî li ser kirasî. Hoy memo day xore wêne nasî Jaro bilo memo day kore wêne nasî. Hoy memo day kore bîwne nasî Jaro memo day kore bîwne nasî. Hoy hoy memo hîna memim reşboza Jaro bilo memo hîna memim reşboza. Hoy memo mehna memim boza Jaro memo mehna memim reşboza. Ozaya hoy memo dora male qirtoza Jaro bilo memo dora male qirtoza. Hoy memo dora male kirtoza Jaro memo dora male kirtoza. Tozaya hoy memo brina memim piroza Jaro bilo memo brina memim piroza. Hoy memo brina memim piroza Jaro memo brina memim piroza. Rozaya hoy memo mem akhay şikaka Jaro bilo memo mem akhay şikaka. Hoy memo mem ağay şikaka Jaro memo mem ağay şikaka. Kakaya hoy memo berxa berdin bermaka Jaro bilo memo berxa berdin bermaka. Hoy memo berxa berdin bermaka Jaro memo berxa berdin Bermaka hoy memo kerge haye melaka Jaro bilo memo kerge haye melaka Memo kerge haye melaka Jaro bilo memo kerge haye melaka. Em ê bîlîtekî bêjin, ev bîlîte hinê jî giranî ye. Ev ya Şekir Axayê Giravî ye. Milê Zozan e, girêdayî herêma Wanê ye. Belê. Ev çaxê ew jî waliyê Tirkayê Dewleta Osmanî rêkir jê re welatparêz bî. Belê. Gotî de were bide. Birayê wî Mizgîn gotî got keko neçe, em ê mala bar kin, em ê biçin ser hudûdê Ermênya û em ê ji bo yê em bînin parasî xwe xilas kin. Şekir Axayê Giravî jê re gotî got keko ez baz nadim û ez miletê xwe nahêlim nêv şek û peka de. Ez ê siwar bim, ez ê li derê ordiya Wanê paya bim, ez ê mêrekî çak bim û ez ê bersiva Rêvebirê alaya Osmanî bidim. Piştî siwar dibe diçe xiyanet lê dikin dê dest cendirma dibin wî tune dikin. Ew jî şehîd keve rehma Xwedê lê bê bi rengekî serhildanê bî. Ev jî bi rengê bîlîte tê gotin, giranî tê gotin, rehet tê gotin yanî. Şenge şenge û şekir waxa şenge û he şenge şenge û şîrê so şenge û he şenge şenge û şekir waxa şenge û he şenge şenge û şêrê so şenge. Qapî digêrane li mêla heft renge. Û şermê li gêran e li mêla Hedrage û qapît gêran e li mêla Hedrage û qapît gêran e li mêla Hedrage. Û hey bînin bînin û şekir waxa bînin û hey bînin bînin û şêrê sor bînin û hey bînin bînin şekir waxa bînin Belê. û hey bînin bînin û şêrê sor bînin û heger nel mal bê kefîla bînin û heger nel mal bê û kefîla bînin û heger nel mal bê û kefîla bînin û heger nel mal bê û kefîla bînin. Û hey dare dare şekir waxa dare û hey dare dare û şêrê sor dare û hey dare dare şekir waxa dare Belê. û hey dare dare û şêrê sor dare. Û qapî digêran e û ketiye pasar e û sermê li gêran e û ketiye pasar e û qapî digêran e û ketiye pasar e. Belê. Û sermê li gêran e û kewetiye pasar e. Û birîna şekir waxa û birîneke xedar e û birîna şêrê sor û birîneke xedar e. Û birîna şekir waxa birîneke xedar e. Birîna şêrê sor û birînek xedar e. Û hey hoze hoze û şekir waxa hoze û hey hoze hoze û şêrê sor hoze. Û hey hoze hoze şekir waxa hoze û hey hoze hoze û şêrê sor hoze. Hoze û sermê li gêran e li mêla batoze û qapî di gêran e li mêla batoze. Û qapî di gêran e û li mêla batoze û sermê li gêran e li mêla batoze. Û birîna şekir waxa û birîneke pîroz e û birîna şêrê sor û birîneke pîroz e. Birîna şekir waxa û birîneke pîroz e. Birîna şêrê sor birîneke pîroz e. Saeta xweş. Saeta we xweş. We ez germ kirim hişt ku ez jî bara beşdar bibim. Dengê we li dinê bê û li her hebê destê we sax bi. Ka em li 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 temaşevanan binerin bê çi ji we re rê kirine tev di. Silav şandine û giş jî ez bawer im kêfxweş im va stranên kevneşop û koma kevneşop û ji devera hunera resen ji em bêjin ji yanî Dêrik û Cizîr xwişk in. Girêdayî hev in yanî heremek e. Gelek xweş bû. Hem jî me dixwest em hinekî ser bawer im çîroka Memo jî heye û ya Şekir Axê jî bawer im te got ji xwe. Yanî ev çîroka Memê Memo yan ku nizanim heger kar derfet heye hûn wê jî me re şîrove bikin. Em dikarin wê jî bêjin. Belê. Memo piştî Zewicê bavê Memo û Memo hê li zikê ciya xwe de wî wextî tedî koçberî hebî, seferbedlik hebî, eskereya neçe çûn û nehatinê hebî. Ew jî diçê eşqê dibîn wextekî dibîn eşqiyat ketin çiya de deh sal 15 sal mal çiyê. Babî jî çê dinê ve demekî dirêj Xwedê Teala Memo jî didê û Memo mezin dibê û dibê 14 15 salî. Belê. Rojekî babî li mala xwe divegerê. Dema Memo lê divegerê nirê xortekî berê kifreta wê bîte. Nizanê kurî wî ye. Bêje vay gidî ez meselen ev qasî mêr û mêrxasiya min, egîdiya min, pêlewaniya min, min serê xwe li ber hikûmeta, li ber dijmina min netewand. Piştî min xelk Kevin payna mîsa min. Belê. Ew jî sebir nekişandiye û meselen deng kibleta xwe nekiye û deng dayika xwe nekiriye. Êrîş dikir ser xencerê li serê de dilê Memo didê. Pîreka wî tê xê qêr. Dayika wî şiyar dibê tê. Bêje wekî te mala xwe xira kir te kurê xwe kuşt. Bêje dayika wî tavêje ser. Bêje dibêje Mem axayê şikaka û berxa berdin bermaka û serrim giha mêlaka û û her wiha bêje dibê çîrok û metel. Çîrok û ji xwe di naveroka wê stranê de her tişt tê yanî Tê de tê zelalkirin. şîrove kirin bi rastî. Erê wela destê we sax be. Ev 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 şêwazê Şekir Axa di ku kengî dihat digotin? Govend di ber dihat? Ev paleyî li ber tê gotin. Paleyî. Paleyî û deweta giranî. Niho deweta giranî ne koma kevne me şov bê. Yani em Kes nikare. Kes nikare. Winda biye. Evet. Lê vê ca em beriya çend salekê beriya çaxê me destpêka koma ava kirî. Erê. Ev giraniyê me gelek bîlîtene dinyayê heye û mesela Şekir Axa heye û Meydana Şaxê heye û ev me destpêkê got ev rengê giranî ne. Ev giranî dîlanê giranî li ber têne dîlan kirin. Ciwanê me nika ne winda biye. Zehmet. Vê ca niho me peyda kiriye em ser dîlan dikin. Û nifşekî wan perwerde dikin li ser van Em nifşekî perwerde dikin niho koma Birca Belek jî Ebû Lawîn dikarî bi ser re şîrove bike. Me ava kiriye ji endamê me yê navendê hem emirmezin û hem ciwan. Ji bo ew ciwan jî me re fêr bibin wa dîlanê me yê kevneşopî ev dîlanê me yê kevneşopî jî dengbêjiya wa min saz bere nîne. Tenê dengbêj. Tenê dengbêj beşek dibêje, beşek divegerîne kewres û em ber dîlan dikin. Mesela wek meydana Şaxê Giraniye, wek ji Stayra Stayra, wek ji Stenbolê, ez dibêjim te wek dinyayê hey dinyayê, em dikarin wê jî no bêjin. Dema xwe de hez kîn werin ba me. İnşallah em ê va hemî bi devikî bêjin û em ê li ber govend bigirin. Govendê me jî cil û bergê kurdî, cil û bergê zomeyî, netewî, jin û mêr, ciwan û xort tev de em direqisin û em dengbêjî dikin hem beşek dibêje û beşek kewriz divegerînî. Em ê ji bo dîlana pirsa yanî em ê pirsa xwe piştre me ji babê lawîn bikin. Lê tiştekî ku di şahiya de dema li ser zave tenê meselen bêjin zave dibirin ser şûyê û dibirin cem berber û wî temîz dikirin hazir dikirin ew yanî stranê taybet hebûn Em taliyê li ser bûka û jin em ê wan bihêlin ji hevalê me yê jin re ji jina re ew di rojekê din ew derfet hebe em ê wan meselen. Lê stranê ku li ser zave dema wî hazir dikirin ber ber ew tiştekî hebû. Em karin yanî heger hebe û piştre jî em ê. Ew berê wextê serî wî kurt kirin an bi ser şûyê. Erê. Ew çelebî hebû. Aha. Çelebî lê digotin, Heynêrî lê digotin, miqamê welê Ewdî lê li datin gotin. Cuda bû ew jî. Ew cuda bûn. Ev Heynêrî ew nêrî ew ser vê ser zafê datin gotin. Ser şoyê wextê dibirin ser şoyê wextê ji malê dibirin an harê. Siharekî dûr û an jî wextê li gunda heba a kanî heba an a cem me me li beravê bîn hem me dibirin ser ava mezin. Ava mezin. Ji wê de jî sênî henayê ma henayê li pêşê direqisîn ew di mal bêndera birazava hebîn birê. Berê. Di dopê re birazavayî wê viran wê wê dê keta av xwe bişuşta û cilê wî lê bikira û girêfatê bikira sikurê de hingê girêfat nebî. Nebî, cil û berg. Çîçek pê vedikirin an destmalek kesk û sor û zend û ava girê didan. Yanî ji bo merûf bê yanî ev Berê zava. cuda bê ji nav. Tanîne malê, dika dîsa pêşî tanîne malê wextî miferdî hebîn. Miferdî esker yanî jê re digotin. Miferdî hebîn ew jî ji ne ji gund digirtin. Yê ji derve dihate dawetê. Ew dibîne me firdî û her du bira zava dibîn wezîr û ji xwe zava xwe mîr bî û vija yê gund yanî xeramet bikin. Bigotin here bo Xelîl bîne bila tarekî nefase bînê. Tara nefase çi ye? Dîkekê mirîşk e, dîkekê elok e an rehetê bîne an pakîta bîne Cerm dikin. Qundire jî pêşa zavê ye û piştî Ebû Xelîl cermê xwe de qundire ji pêşa zavê rakir û darê birazava li yê birazava dar pê re ne. Li darê dî neket û qundire bir vijî ew ê ew ê her du wezîran cerm bike. An dibêje divê ji wezîrtî bikevin an ez çi bixwazim şewayî bidin. Heta xalekê bi hebî qudret pêşiyê rakirin birazava bî şalo şavkekê botanî lê bî ev ê şernexî gotine şalo şavkê xwe bidî min an tu ji birazatî re bî an tu şalo şavkê xwe bidî min. Rabî mecbûr bî ku ez ji birazafê nakevim. Rabê li wê dê tedî berê ev derpê spî ew wan e. Rabê re şalo şavkê xwe xist govişte şalo şavkê min ez Ji wezîrtiya xwe û birazatiya xwe de. Çiqas tiştên xweş hebûn demên berê de. Tiştî welê jî hebûn. Îca Kî çaxê zava te behsa zavê kir. Em çi heye hûn? Birin serşoyê. Teybe stranekî ji xwe babê Lawîno Çelebî û Haynîrî ew gotin. Lê vê ca di mal bendê heta cil û bergê xwe li xwe dikin û divegera. Stranekî we teybet e ya ya serşoya wî ye. Ew jî bi rengê giranî tê gotin. Te gerde zeyero te gerde zeyero lo lo pêsmaya mo te gerde zeyero Derkev ji heyemaya mê derkeve deyero Derkev ji hemaya mêh derkeve deyero Wê pêşiya te ye tên waxa û emeyero Wê pêşiya te ye tên waxa û begleyero Ev ferdikeke dirêj e xwe jî. Dirêj pir xweş bû ev jî wellahî. Xweş e bi rengê. Babê Xelîl laş maykî ez am xwe hazir dike tiştek heye bêje. Ah ker kerem kir. Baş bêje. Em bêje kerem kir guhdar bikin. Bîkanê bîkanê lê lê bîkê bîkanê bîkanê delawa lê. Bîkanê bîkanê lê lê bîkê. Bîkanê bîkayanê delalê bîkame wenakê lele bîyikê bîkame wenakê delawalê. Bîkame wenakê lele bîyikê Bîkame wenakê delawalê. Ebê xwe danakê lele bîyikê Ebê xwe danakê delawalê. Ebê xwe danakê lele bîyikê Ebê xwe danakê delawalê. Malbavê ji bîr nake lele bîyikê Malbavê ji bîr nake delawalê. Malbavê ji bîr nake. Mal bavê ji bîr nake Delawa lê bîka zo mezo lê lê bîkê bîka zo mezo delawa lê. Bîka zo mezo lê lê bîkê bîka zo mezo delaya lê. Têriyê me wa rezo lê lê bîkê têriyê me wa rezo delawa lê. Têriyê me wa rezo lê lê bîkê têriyê me wa rezo delaya lê. Zava da bergezo lê lê bîkê zava da bergezo delaya lê. Zava da bergezo lê lê bîkê zava da bergezo delaya lê. Wellahî divê ji ber weke vî rast e jî. Ev dibêje bîka me ve dike û zêra xwe ve dike û çakê bi serê xwe de dike û malba bi ji bîr dike û ev Rast rast di malekî ji ji her bexçeyekî gulek me re dirêj bi rastî çawa em digihêjin dawiya programê em Pê nehisiya bayê saet û nîvekê qediyayê jî goxê 5 deq me dest pê kiriye. Gelekî xweş bû ji xwe me bi stranekê bi dawî bikin hey evaya. Kêfxweş bûm îro koma kevneşop hunermendên kevne koma kevneşop hazir bûn ji Navenda Çand û Huner ya Diclê ji bajarê Dêrikê hûn hazir bûn. Mamê minî delalî Eliyê Hacî babê Adil her wiha mamê minî hêja Mihemedê Mehmûd babê Lawîn û mamê min Hazim Derwîş babê Xelîl hûn tev bi xêr hatin ser serê min û ser çavê min. Ez gelek îro ji we memnûn im bi serê xwe û ez bawer im ku temaşevan jî gelekî razî bûn. Spasiya her du hevkarê xwe jî dikim Arîno Palo û Lorîn Osman li ser keda wan jî. Ez ê maykê bidim we ez ê xatir ji we bixwazim ê min. Ez maykê didim babê Adil û babê Lawîn û babê Xelîl jî bê ew çi ji bo we dibêjin gotina û hem jî spasîkêk ji bo kesekî bikin û stranekê wê ew ê li cem xwe bi dawî bikin. Kerem bikin nebê Em jî dubare cardî ser navê Koma Kevneşopî ji Navenda Çand û Huner a Dicle bajarê Dêrikê hemî Dapîr û bapîrê xwe yê çûyî ser dilovaniya xwe em rehmetê ji we re dixwazin û kesên hadirî Îslavê me ji we re hene çi ji derve û çi ji derveyî Kurdistanê û em hemî xebatkarê Radyoya Bûyer xebatê we rêz digirin û kedê we sipas dikin em bi jûnê her hebin û got hewa ev derfet da me û em vexwendînê stûdya xwe kirin em gelek kêfxweş bin vê şevê hûn her hebin hûn sax bin. Hûn sax bin. Ey la dilê. Evdalê Xwedê ê ber felekê Dilingê evdalê Xwedê ber felekê. Hayê layûnê rabin hasbabînê zîna deynê ser kê lekê Lê belê seydigên birîndar e derbigavê tê fekê. Wey xwedî kî delalê dilê min bina bajar re vê bin xetê Ay la dera me seydi go seyde ano Piçûko dengbêjo bilîr va ano Ay şano Ay şapî Way babo berbiskê vanî yano. Ey la xanige Huseyinige mine El pişt. pişta coyê xanîge delalê dilê min e li pişta coyê. Lewîro sê roja Seydigê Miza Vay vay Xwedê kê delalê dilê min bina vê ser şoyê Hayê la Seydigê Birîndar e Wey babo bibine bajarê vê Zaxoyê Ayê la de rabe Seydigo Seydevano Piçûko dengbêjo bilîrvano Ey şalo Ay şapêk Wey babo birbiskê vaniyano Ay la xanige û seydige min ê li pênc mizgeftê ye û xanige delalê dilê min ê li pênc mizgeftê Hayla derê û dilê min vebû aliyê vê qibletê. Lê belê dotmama reben tê de rûniştiye weke hûrîkê ji va hûriyên cenetê. Ax sed pîroz û bimbarîk bê. Wey dotmamê çiqa cilkê bîkaniyê li bejna te tê. Ayê giriyê. Teyrik û tûrê serê çolê Way dotma bê li halikê min û te tê Ay la dera ve seydik û seydevano Piçûk û dengbêj û bilîrvano Ey şalo Ay şapîr Vay babo bi biskê vanê yano Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Qurban ava çemê Diyarbekir.